Hemîd Moradî, parêzer û çalakvanê jîngehê, roja pençemê duyê tebaxê, dema ku li Çiyayê Abîderê agir vedimirand, ji ber şewatên giran mir. Li gorî tora mafen mirovana Kurdistanê, piştî şewatek ku li beşek mezin a Çiyayê Abîderê li sinê derket, çalakvan û swebekşên jîngehê ji bo kontrolkirina agir çûne cihêbûyê. Li gorî raporê, di dema hêvildanên kontrolkirina agir de, penç çalakvanên jîngehê şewitîn. Hemîd Moradî û Mohsen Hossein Penahî, ji ber birînên sweyên giran li beşa lênerîna giran, û Sebat Amînî, Çiyako Yusefîn Eshad û Mostafa Hezir li beşa giştî hatin neksweşxaneyê. BiLez, BiLez Moradî di daviyê de ji ber giraniya birînên swê mir. Malpera hengav, dema ku mirîna Hemîd Moradî ragihand, hejmara çalakvanên sivîl û